Ev nav hilbijartinê ku çêkirine berî niha jî dikirin. Lê her wextî eva hilbijartina û vê encûmenê yanî ew biryarê ku berê Be'siya xwest tunekirina miletê me bi wa projeyê wa yê pîsî rûreş ti carî vê encûmenê encûmena ku nav dibê encûmena gel ya rejîma Sûrî ya Be'siya ye her wextî berdewamiya piştgirtina wa projeya kir heta mesela ihsayê jî nikarîbû çareserîkê jê re bike. Îro jî ev hilbijartin tên di wextekî de ku xelkê Sûrî dixwazin hilbijartinin azad çavdêriyek dwelî çêbibin, di nav re miletê Kurd jî bibe şirîkê Sûriya paşeroj di destûr de, di hikûmetê de, di her tiştî de îtîraf hiqûqê miletê me bibe Sûriya nenavendî. Ev hilbijartin carek dî rejîm dixwaze emrê xwe dirêj ke, dixwaze hinek kesê dîtirê ku jê re li çepkan hin tiştekî dîtirê tê de nîne.